Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 18 Tîrmehê 2025 în li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Kalkan, Rêber Apo kilîda çareseriyê ye û bêyî azadiya wî serketin çênabe. Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan Duran Kalkan di berdewama nirxandinên xwe de bal kişand ser van qalan. Ez salên 99an qet ji bîr nakim, bi taybetî piştî ku dadgehê Rêbertî ceza kir. Digotin hûn ê her tiştî winda bikin lê va jî van gotinan destkeftiyên dîrokî çêbûn. Raman û îradeya Rêber Apo serket. Rêber Apo pêvajoyeke ewqasî girîng derxist holê û her kes re hêvî û kelecanek çêkir. Lê nezaketî û helwesta dewletê ya li hemberî Rêbertî bi rastî jî nayê fêmkirin. Guhertineke cidî çênebûye. Sîstema Îmraliyê rewşa rehîn girtinê hîna jî didome. Kalkan destnîşan kir ku hîna alî astengiyan derdixinin û got, Wezîrê Dadê çend roj berê daxuyanî da û got, Mafê hêviyê di rojava me de tune ye, em tiştekî wisa nafikirin. Raporek pêşkêşî Konseya Ewropayê kirine. Ji xwe di mewzûata Tirkiyê de tune ye. Em di pêvajoyeke nû de ne. Jê re pêvajoya guhertinê tê gotin. Yanî herî zêde wê ev mewzûat bên guhertin. Di şert û mercên Rêber Apo de tu guhertin çênebûne. Ev nayê qebûlkirin. Divê gelê me yê welatparêz, jin, cîwan û dostên me nebêjin her tişt çareser bûye. Divê em tekoşîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo deynên pêşiya hemû tekoşîna xwe bikin bingeh û bi rê û rêbazên dewlemendtir bidomînin. Rêber Apo kilîda çareseriyê ye û bêyî azadiya wî serketin çênabe. Li Qamişloyê li dijî komkujiyên li ser Durziyan meş. Kongreya Star ji bo şermezarkirina komkujiyên li dijî Durziyan meşek li Qamişloyê li dar xist. Meş ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir û li çerxereya Şehîd Rûbar rawestiya û veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de bang li civata navneteweyî û rêxistinên hiqûqî hate kirin ku demildest destwerdanê bikin ji bo ku sivîlan biparêzin. Berdevka Kongreya Star Rehan Loqo jinên li Swêdiyê muxatab girt û got, Hûn ne bi tenê ne. Em jî li vir bi hemû derfetên xwe piştgiriya berxwedana we ya dîrokî dikin. Em wê berxwedana pîroz silav dikin. Armanca van êrişên hovane tunekirina mozaîka dewlemend a Sûriyê ye. Gelê aşiqê azadiyê nehêle planên li Swêdiyê û peravê bi ser bikevin. Li herêmên beravê bi sedan jin hatin revandin. Ji dema hilweşîna rejîma Basê heta niha li herêmên Taskiye, Humus, Hema û Tartusê bi sedan jin hatin revandin. Heta niha ji aliyê saziyên herêmî yan jî navneteweyî de li ser mijarê lêkolînek fermî nehatiye kirin û hejmarên zelal nehatine dayîn. Lê li gorî raporek Navenda Azadiya Ragihandin û Îfadekirinê ya Sûriyê ku nehê Tîrmeha 2025 an hat weşandin, tenê li Hema û herêmên beravê heta Adara 2025 an 1060 kes hatine qetilkirin. Di raporê de tê gotin ku gelek pêkanîn dijî exlaq, îşkence, lêdan, heqaretên mezhebî, gefên kuştinê û tirsandina zarokên piçûk çêbûne. Li gorî nûçeyek ajansa Reutersê jî 1400 kes hatine kuştin. Lê çavkaniyên herêmî diyar dikin ku ev hejmar gelekî zêdetir e. Di nava kesên hatine kuştin de gelek jin û zarok jî hene, lê hejmara wan hîn nehatiye zelalkirin. Li gorî çavkaniyan û xelkê herêmê bi taybetî jin tên revandin û aqûbeta wan nayê zanîn. Lê tê gotin ku bi sedan jin hatine revandin. Li gorî nûçeyek ku televîzyona Fransa 24 de hatiye weşandin, tenê li Tartus û gundewarên wê 50 bûyerên revandina jinên ciwan ên Elewî çêbûne. Lê nehatiye zanîn ka bi çend jin hatine revandin. Hikûmeta Veguheza Sûriyê ji bo lêkolînkirin û belgekirina bûyeran komîteyek ava kiriye. Lê heta niha tu encam dernexistine yan jî agahî bi raya giştî re parve nekirine. Ev jî nerazîbûn û hêrsa welatiyên ku xizmên xwe winda kirine zêde dike. Her wiha saziyên jinan jî nerazîbûna xwe tînin ziman. Li Til Temirê salvegera şoreşa nozdehî Tîrmehê hat pîrozkirin. Ji bona salvegera sêzdemîn ya şoreşa nozdehî Tîrmehê şahiyek girseyî li hola Kinêr a bajarê Til Temir hat lidarxistin. Di şahiyê de bi dehan şêniyên bajêr, endamên saziyên civakî û nûnerên partiyên siyasî amade bûn. Piştî rêzgirtinê peyamên pîrozbahiyê yên saziyên Rêveberiya Xweser hatin xwendin. Piştre axaftin hatin kirin û hunermendan stran gotin. Girse govend gerand. Komên çekdar derbasî gundewarê Swêdiyê bûn. Çavkaniyên herêmî diyar dikin ku êvarê komên çekdar derbasî gundewarên Bakur û Rojavayê Swêdiyê bûn. Di heman demê de înternet û kehrebe qut in. Nexweşxaneya Niştimanê ya bajêr ji xizmetê derketiye û krîzeke mirovî li bajêr rû daye. Li gorî tora Swêdiyê 24 komên çekdar ji gundên Sûda Kabîrê û bajarokê Tehlê herêmê topbaran kirin. Êrişkaran agir berdan hin malên gundên ku ketin pevçûnan. Di encamê de qurbanî çêbûn û şênî ber bi rojhilatê Derayê ve koçber bûn. Agahî hene ku balafirên bê mirovên Îsraîlê li ezmanên başûrê Sûriyê digerin. Hevpara Fîber Spêd xebatên xwe dest pê kirin. Hevpara Fîber Spêd ya înternetê li hola Lozart a xwarîngeha Flasio civîna çapemeniyê li dar xist. Di civînê de destpêkirina xebatên xwe li bajarê Qamişloyê ragihand. Di civînê de gelek rojnamevan, kesên pispor yên bi baskê ragihandin û teknolojiyê eleqedar dibin amade bûn. Berdevkê fermî yê hevparê Cîhat Ehmed axifî û got, Vekirina hevparê li ser asta herêmê teva ye û girîng e. Hevpar wê xizmetên bi kalîte yên înternetê pêşkêş bike. Di civînê de sînevîzyonek li ser xebata ku wê were pêşkêşkirin binesaziya wê ya teknolojiyê jî hate pêşkêşkirin. Desteya Cîwan û Werzişê ya Tebqayê Akademiya Futbolê vekir. Hevserokê Desteya Cîwan û Werzişê ya Tebqayê Ehmed El Elî têkildarî akademiyê axivî û got, Di çarçoveya Însiyatîfa li dijî Narkotîkê bi çavdêriya Meclîsên Rêvebir ya Kantonê akademî hat vekirin. Akademî ji bo tevahî temanan e û wê heta dawiya havînê vekirî be. El Elî da zanîn ku bernameya akademiyê xwedî programeke dewlemend e û got, Armanca me avakirina nifşeke hişyar û xwedî nirx e. Li Navenda Yekitiya Jinên Cîwan jî wê perwerdeyeke taybet ya strançê were pêkanîn. Di heman hefteyê de turnuvaya futbolê ya beşa mêran jî wê dest pê bike. Li Girtîgeha Kirşehîrê bi derbeyê gef li girtiyan hat xwarin. Girtî Huseyîn Karahan ê li Girtîgeha Tîpa Se a Kirşehîrê bi riya telefonê ragihand ku îradeya girtîgehê û gardiyan tim gefan li wan dixwin. Karahan ragihand ku gardiyanan gefa em ehlên Ümit Özdağ in li wan gef xwariye. Her wiha Karahan got gardiyan û hin personelên sixêf û heqeret li Tayyîp Erdogan û Devlet Bahçelî kirine. Îsmaîl Tuzunê li Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Qirşehîrê jî bi riya malbata xwe têkildarî zextên li wan têne kirin agahî da. Tuzun ev agahî dan. Bi pêvajoyê re binpêkirinên mafan û provokasyon jî zêde bûne. Gardiyan bi awayekî fîzîkî êrişê tînin ser me. Çêran bi nirxên me û rûmeta me dikin. Me bi darbê tehdît dikin. Li her derê êriş tên kirin û zêde dibin. Tim provokasyon çêdibin. Em çiqas hesas tev bigerin jî ew nasekinin. Ger tiştek bibe berpirsê wê ne em in. Ez bang li yên derve û endama şandeya Îmraliyê Pervîn Buldan dikim ku dengê me bibihîzin. Girtiya siyasî, êrişên li hemberî Pexşan Ezîzî zêde bûne. Girtiya siyasî Saye Sîdal ya li girtîgeha Qerçek girtiye, têkildarî rewşa dawî ya Pexşan Ezîzî li ser rûpela xwe ya medya dîjîtal agahî dan. Sîdal wiha dibêje, Pexşan Ezîzî li girtîgehê di şeş mehên borî de bûye hedefa êrişên sîstematîk ên derûnî û fîzîkî. Ew bi cezayê darvekirinê hatiye cezakirin û tenê du gav ji darvekirinê dûr e. Êdî dema şermezarkirin û çavdêriyê derbas bûye. Pêşîgirtina li ser bûyerê karekî mirovî ye. Fransayê dawî li hebûna xwe ya leşkerî ya mayînde ya li Senegalê anî. Fransa dawî li hebûna xwe ya leşkerî ya mayînde ya li Senegalê anî. Bi vî awayî heyama baregehên mayînde yên Fransa yên li Afrîkaya Navîn û Rojavaya Afrîkayê jî bi dawî bû. Fransa ji sala 2022 ve baregehên xwe yên li Malî, Burkîna Faso, Nîjer, Çad, Fîldîşî Sahîlî û Gabonê bi awayekî mayînde girtibû. Hin ji wan jî veguhertibûn navendên perwerdehiya hevpar. Leşkerên Fransî yên Senegalê 350 leşkeran pêk dihatin. Tevî artêşa Senegalê operasyon birêve dibirin. Dawî li peywira wan yekîneyan jî hat. Pêvajoya vekişîna Fransa ya ji Senegalê ji Adara 2025 an ve dest pê kiribû. Bingehên girîng gav bi gav hatibûn tahliyekirin. Ev kampa ku li semta Oukmê ya navenda Komuta û Hevkariya Herêmî ya Artêşa Fransa bû. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.